An Ebî Hurayrete qal, Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Mectema'a qewmun fî beytin min buyûtillâhi yetlûne kitâballâhi ve yetedâresûnehu beynehum illâ nezelet aleyhimus-sekîne ve ğeşiyethumur-rahme ve heffethumul melâike ve zekerehumullâhu fî men indeh. Ji Ebû Hureyre hatiye ragihandin ku Resûlê Xweda wiha gotiye, Ti kes nîne ku ew qewm rabe li derekê bicivînin, li wê derê kitaba Xwedê bixwînin ji hevdu re û hevdu hîn bikin ser vênakê, îlla wê kêlîkê huzûr ji wa re tê, rehmet bi ser wa dibarê, melaîketê Xwedê dora wanakê zemt dikin, wa distirênin û Xweda Ezze we Celle wa kesa li cem xwe têne bîr. Zikrê wanakê dike di meclisa xwe de. Hedîsa hanê me teşwîqî bal xwendina Quranê, elimandina Quranê, elimandina ilmê Xwedê, elimandina qenciyê û başiyê, em li ku dirê bin, di çi civatê de bin, ew e ku bi navê Xwedê bilind bikin, Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam bîr bênin û ji hevdu re qenciyê bêjin, xerabiyê em hevdu pê dûr bikin. Ev adeta Musluman e. Jiyana Muslumana gerek wilo bê. Ji ber vê nakê em li ku derê bin, weke sehabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam dema dicivîtin, dixwendin, ji hev dû re digotin ku berî ku rabin çi dikirin, digotin ka em sûreyê Esr bixwînin, hem em bîr bênin û hem jî em pê bereketa Xweda Azze we Celle zemt bikin. Çi digotin? Wel Esr innel insane lefî xusr illellezîne amenû we amilu's-salîhat we tewasew bil-heq we tewasew bis-sebr. Ev çend ayetê hana dixwendin qesta wan çi bû? Qesta wan a kê bîranîn û şîreteke xweşik bû. Wextê esrê, zemanê teng bi sund û xwing û însan tev dixisirîne, ji xeyrî wan kesê ku behwer in bi Xwedê, baweriyê bi Xwedê tînin, Emelê dirûst dikin, karê wenakê qencî ye û ji hevdû re heqiyê û ji hevdû re sebrê li ser vê şopê, domînê, dibêjin, ha ew kes xelas bûne, nexisirîne. Xweda Ezze we Celle me bi wenakiyê bide fêdekirin, Xweda Ezze we Celle rojiyê me, nimêjê me, taat û îbadetê me qebûl ke, me ji her tirlû nebaşiyê bistirêne. Wesselamu aleykum we rehmetullah.